Rewşa min a baş elhemdullah. Min nexweşiya çava heyî. Çavê min jî sebebê min sukerî bû. Sukeriya min xwe şebeka çavê dayî. Ez sê çar car çûme Îranê min ê emelî kirîn. Min gelek fayde jê nedît. Evê du mehî ez çûme Erbîl xesteka heyî. Vêca me nevêt em keyne rîklam em navê wê nabêjin. Li wê jî min du cay emelî kirî. Niha ez ê baş im. Ev çavê min yê rastê Teqrîben 70 65 sedê baş e. Ev e 10 15 sedê baş e. Dubare û sê bare jî hîn ji wêrê heta vêrê ser serê me hatin, ser çavên me hatin. Ku bi rastî yek ji hunermendê di xweştiviyê di xelkê Duhokê hemiyê ye. Çi ku roleke pêşçav hebûye di wextî de pêşkêşkirina komeka çalakiyê di hunerî. Me jî zanî ku ev hevalê me yê hunermend yê nexweş bûye û me pêtivî dît ku em bên seredana wî bikin. Ew bo me bernamek dana min û Kak Mehdî pêk ve ku seredana hevalê xwe yê Ebdiselamê hunermend bikin da li nêzîk rewşa wî ya tenduristî bibînîn û û bizanîn ka rewşa wî çi ye, hêviya silametiyê bo dixwazîn û wextekê nêzîk vegerî te ve nav koma hevala da û her bimînî tên stêra geşa caran.